نویسکارê Pirtûka Sultan Selaheddînê Eyyûbî Emîn Heyderî wiha dibêje. Belê, Sultan Selaheddîn bi nîjada xwe Kurd e, lê Sultanê cîhana hemû bû. Sultanê cîhana Mislimaniyê bû. Ji bo ku kesayetiya wî ya mezin û rêzdar bi hin kesên me bidim nasîn, min di derbarê dewleta Eyyûbî de bi taybetî ya Sultan Selaheddîn Yûsuf kurê Bin Eyyûb de ev xebat kir. Ji kitêbên dîrokê min agahiyên têkildarî wî berhev kirin. û di encama berhevkirina van agahiyan de ev berhema berdestê we niha derketa welê. Berhema İmparatoriya Eyyûbî û damezrandina wê, Sultan Selaheddînê Eyyûbî ji aliyê lêkolîner û nivîskar Emîn Heyderî ve hatiye amadekirin. Pirtûk ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve hatiye çapkirin. Ev berhema dîrokî çapa yekem di sala 2010 de kiriye û ji 376 rûpelan pêk tê. Weşanxaneya Nûbiharê di derbarê dîroka Kurdan de gelek xebatan çap kiriye ku yek ji wan jî ev pirtûka girîng ya Emîn Heyderî ye. Bi navê Sultan Selaheddînê Eyyûbî ye.